Kalê Şêx Osman pîremêrekî Kurd e. Bi temenê xwe bêhtirî 108 salî ye û bi tena xwe ji bêtirî 60 salî li Serêkaniyê dijî. Ew li bajarê Sêrekê li Bakurê Kurdistanê ji dayik bûye û di dema şikestina şoreşa Şêx Seîdê Pîran û bidarvekirina wî ji aliyê hikûmeta Kemal Ataturk ve ew 17 yan 18 salî bû û ji Sêrekê di gel kerwanekî li ser piyan çûn Amedê ji bo şîn û taziya Şêx Seîdê Pîran. Bes cî veşartin me dî. Dî ew veşartin. Hinde qol ordiyê Diyarbekir veşartin. Kûde? Diyarbekir qol ordiyê. Çaxa wefat nebû. Birin xistin vura erdê. Xistin erdê û yê cî mehkeme û hepis mepis güç li vura bû. Eger alem eva duşemî û evara Înî dihatin tewaf dibûn pê. Ey hikûmet tirsiyan ku van îş mişî bikin. Ey rabû şev dizîn. Laşî wî. El laşî wî. Jû rakirin. Îcar ya cardin hatin bay ber înî xelkê pê tewaf bibin yanê bala xwe dan tiştek tune erdê. Kalê Şêx Osman carekê di jiyana xwe de zewicî. Dema ku ew li ser xetê bû, keç û lawek jê re ji dayik bûn. Lê bi sedemên saxlemiyê jiyana xwe ji dest dan û belkî ev yek hişt ku ew keça dostê xwe ya ku wî navê wê kir Fatma xwedî bike, piştî bi şîrvekirina wê ji dayika wê û ta temenê wê bû 12 salî. Heval û mêvanên Şêx Osman gelek in, lê dostaniya wan ji nifşekî mirovahî taybet e. Lê dibin xwedî û ew jî bi wan re rast û comerd e û bi hev re sohbet û henek û serpêhatiyên jiyanê tînin ziman. İnsankî tüm xêrê yanî nizane yanî izzet nefs cem wî heye yanî xwedî keramet e li xwe danayîne tişkî ji kesekî bixwaze tüm sifrak raxistî yanî kî wer cem wî ji mêvana jî hez dike tüm jî êk dihatin cem wî civînek ça mesela civatek li cem wî çêbiba çiqwa xêr bikira bêr bes yek qala yekî bikira ew aciz bû. Ev ya cem wî yanî qebûl nedikir xetek sor bû cem wî. Kalê Şêx Osman ji malbatek oldar navdar e û kalkî wî Şêx Bûb e û di ayînê sofîtiyê de oldariya xwe pêk tîne. Ego kî dûra bû? Ji ber bi wan nizanim digot Şêx Osman Şêx Osman nizanim. Got em bi xwe jê tirtin û hefta xwe jê dikin got. Ser xetê me ev din rast dikin ez Şêx Bûb. Şêx Osman pîremêrekî bi sinc û ayîn e û temenekî pir dirêj diborîne di jiyanê de. Herwiha Gelek bûyer û serpêhatî li deverê dîtiye û diyardeyek balkêş e li bajêr. Azad Weşûkanî Orient News, Serêkanî.